Gundê Eseliyê, gundekî kurdî yê ser parêzgeha Helebê ve yê devera Minbic. Gund ji êla Kêtikan in. Xwe gund bi navdarê bi pirbûna rewşenbîra tê. Bi zimanê din jî dipeyivin ji pêvî kurdî, kurdî kurdiya xwe diaxivin, bi erebî û tirkî jî dipeyivê. Gund hemû ji yek bavpîrî ne. Neşteciyê gund nêzî 1300 kesî ne û panava gund 1100 hektar e. Dûrî Helebê yê ji hêla rojhilat 60 kîlometr û dûrî Minbicê yê ji hêla rojava 14 kîlometr. Derdora wê ji hêla rojava Pakwêran gundekî kurdî yê û ji hêla rojhilat gundê Şêx Yihya yê û ji hêla bakur gundê Elfarat e û ji hêla başûr gundê Siîdiyê yê. Gund pir darê zeytûna lê hene darên ê zeytî û ê xilxalî jî û nêzî 20,000 darên fisteqa lê hene û loz û hinar, hejîr, tirî, dimsatirî jî çêdikin. Dermanxane jî lê hene, dermanxanê ê çandiniyê jî lê hene. Nêzî 80 sedî ji gund ji xwe xwedî bawer name ne. Çi endezyar, çi bijîşk, çi mamoste. Dikan jî lê baş hene û bazirganiya zeyta zeytûna dikin û dikanî wan jî hene li bajarê Minbicê. Ew gund îşkence lê çêbû di dema kontrola DAIŞ de ji hêla girtinê û binçavkirinê û hîn kesnî hene jî binçavkirîne gund anha divê Kêlîkê de di bin kontrola Qesedê de yî. Ev agahî gihiştin min ji hêla kesekî neşteciyê deverê û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Koro parêzer im ji devera Dirbêsiyê.